Careke din berpirsên rejîma Esed peywendiyên xwe bi Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD re eşkere dikin û dibêjin PYD û çekdarên xwe li kêleka leşkerên rejîmê li Hesekê şerê daiş dikin û serkirdeyên PYD û TEV-DEM'ê û çekdarên wan bi birayên ezîz wesif dikin. Parêzgarê Hesekê Mihemed Zeal El Elî di hevdîtinekî de li gel televîzyona fermî ya rejîmê ku 50 xulekan dirêj kiriye, Behsa parçebûna partiyên Kurd li Sûriyê û hatina PKK'ê ji bo Sûriyê, her wiha behsa rêveberiya PYD û peywendî û rêkeftinên di navbera wê û rejîmê de, her wiha mijarên fîdralî, kanton, rêveberiya xweser, koçberî, zimanê Kurdî û gelek mijarên din yên di rojefa Rojavayê Kurdistanê de axivî. Di derbarê şer û pevçûnên li parêzgeha Hesekê rû didin, El Elî got ku serkird di çekdarên YPK'ê de Rîdor Xelîl baş dizane çawa çekdarên wan mil bi milê çekdarên rejîmê şer dikin û baş dizane çawa bi çekên rejîmê jî şer dikin. وأيضا كنا نتواصل مع الإخوة الكرد وننتقدهم ونتحاور معهم ونستمع لهم. Em bi birayên xwe yên Kurd re diaxivin û peywendiyên me bi hev re hene. Em rexneyan li wan dikin û danûstandinan jî bi wan re dikin. Di wî demê de beşê leşkeriyê Kurdan çêbû. Ew ji keç û kurên Kurdan e. Çekdarên bihêz in. Şerekî giran li gel grûpên çekdar kirine di milê leşkerên Sûriyê de. Çekên wan ji çekên artêşa Sûrî ne bi artêşa me re şer kirine û li pişt artêşa me şer kirine û li gelek cihan jî artêşa Sûrî alîkariya wan kiriye. Eger ne wiha be çawa ew dever hatine rizgarkirin? Birayê Rêdor yê ku serpereştiya şer dikir dizane ku çiqas leşkerên me li gel wan şer dikir û çawa me bi hev re şer kiriye. دفعت دماء مشتركة وخضنا معارك خضنا معارك مشتركة وأنا أعرفها والإخوة العسكريين والأمنيين يعرفون المعارك والإخوة الكرد ريدور يعرف الأخ ريدور الذي هو كان يقود المعارك يعرف جيدا كم هي القوات التي كانت تقاتل معه. Sebaret rêveberiya Partiya PYD li parêzgeha Hesekê, El Elî rêpêdana rejîmê ji bo avakirina wê rêveberiyê diyar kir û wiha got ku wan rê da ku rêveberiya xweser ya Partiya PYD were avakirin û sûdê ji dezgeh, amêr, petrol, zadê dewletê wergirtin û gelek xizmet pêşkêş kirin û gelek caran civîn li gel serkirdeyên PYD pêk anîn. Lê PYD û rêveberiya wê nekarîn cada Kurdî qaneh bikin ku rêveberiya hatiye avakirin wê xewna Kurdan bi Kurdistaneke serbixwe pêk bîne. El Elî her wiha got ku me ji wan re gotiye ku projeya we ya rêveberiya xweser bi ser nakeve. نحن تواصلنا مع قيادة إدارة الإدارة الذاتية وأنا طلبت منهم أن أستمع واجتمعت معهم والتقيت معهم عدة لقاءات ودرست قانون الإدارة الذاتية ويذكر اللواء حسيب بأننا قلنا لهم بأن هذا المشروع فاشل. Di derbarê fêrkirina zimanê Kurdî, parêzgarê Hesekê yê rejîmê got, Me rê da PYD got tenê yek waneya zimanê Kurdî li dibistanan biden xwendin û piştî ku PYD polên yek, du û sê yên seretayî bi temamî kirin bi zimanê Kurdî bi hezaran xwendevan neçûn dibistanên wê û rêbazên PYD qebûl nekirin. Di derbarê peywendî û civînên di navbera rejîm û serkirdeyên PYD û TEV-DEM'ê de dihatin lidarxistin. Wî berpirsê rejîma Esed got ku Aldar Xelîl mêrekê nîştîmanperwer e û pabendidar e û gelek caran me guh dida Aldar Xelîl û me bi hev re guftugo dikirin lê hin pirs hene ji Aldar Xelîl mezintir in. Aldar Xelîl رجل طيب ومحترم ووطني بامتياز وأنا أستمع له وهو يستمع لي. Aldar Xelîl zilamek baş e û rêzdar û nîştîmanperwer e. Ez guhê xwe didimê û ew jî guhê xwe dide min. Ez û ew bi hev re danûstandinan li ser doza welat dikin. Lê hin dozên ji wî meztir hene û dozên derekî li ser wî tên ferzkirin. Sebaret projeya Rêveberiya Xweser ya PYD, El Elî got ku ji ber nebaweriya Kurdên Sûriyê bi projeyên PYD, ciwanên Kurd, rewşenbîr, çalakvan, bizîşk û hejmareke mezin ji Kurdên Sûriyê koçber bûn û amarên koçberiyê jî li cem me hene. Di dawiya axaftina xwe de parêzgarê Hesekê Mihemed Zeal El Elî nameyeke amajekirî şand û got ku ew ji Kurd û hemû pêkhatiyên parêzgeha Hesekê re tekez dikin ku dev ji libek ji xaka Hesekê bernadin, ew jî bi garantiya serokê rejîmê Beşar El Esed. Ev ne careyek e ku berpirsên rejîma Esed behsa peywendiyên xwe bi Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD û çekdarên wê re dikin û bi taybet radestkirina desthilatê û alîkariya wan di derbarê çek û teqemeniyê re ku hin caran jî gotibûn wan belge li ser wê yekê jî hene lê gelek caran PYD vê yekê red dike.